Misilmanê ezîz, selama Rabbê alemê li ser we bê înşellah. Xweda Ezze we Celle ku çito di vê riya xweş de em li vê camiya xweş kom kirine se ez ji we re dua dikime Xweda Ezze we Celle vê duayê me qebûl bike. Rabbê alemê piştê mirinê me me giya li cennetê jî komkirin bide înşellah. Înşellah ez ji we hez dikime win ji min hez dikine. Em gî ji hevde hez dikine, ew kesê li ser rûyê dinyê ji hevde hez bikin, li bin rûyê dinyê axîretê Xwedê destê wana ji hevdi naqetînê. Rebbê alemê destê me li cennetê înşellah bi hevdi girtin bidê, li meydana mehşerê hesabê me giya qolayî bikê. Cemaata şêrîn û delal Mewlana Celaleddînê Rûmî rehma Xwedê lê bê li Qonyê raketiye, Kîtabeke xwe yê navê xwe Mesnewî ye. Di Mesnewîyê de yek hîkayeyê wa yê xweş dibêjê. Li ser wa hîkayana re yek mesaja didê me misilmana. Yanî ji me re qisekê dibêjê, dibê ji vê qisê hûn hîseke xwe derxin. Ez jî ji we re hîkayeke di Mesnewîyê de derbas diwê we re pare vekim. Mewlana Celaleddînê Rûmî di wê kîtabê de dibêjê ku rokê, Şêr e, gur e û rûvî ye. Hatine arekê, destê xwe dane hev e, bîrligeke xwe çêkirine, gotiye ku vir û şûn va, ku me kê çi kuşt se, em dikê wayî li hev pare vekine. Em dikê wûnine ser sivrê, ku kê çi kuştiye se, deynine ser sivrê, Em dikê wana li hev pare vekin. Giya qelê xwe kiriye yeke, soz dane hevdiye û temam gotine. Siwê şefaqî derdikevin, li nav ormên bela diwin, her kes li qismetekî digerêye. Li talê şêr gayek tê, gayî çolê. Şêr gayekî xwe dikuje, li talê gur xezaleke çolê rastê, gur xezaleke xwe dikuje. Li talê rûvijî kêrgiyek rast tê, rûvijî kêrgiyekê xwe dikuje û tînin datîne ser sivrê, li hêlekê gay, li hêlekê xezal e, li hêlekê jî kêrgî ye. Şêr bane gur dike, diwê gur hele li me pare veke ka dikê çito li me pare vekiye. Gur bi wan va dinêrê, diwê şêrê min, diwê tu mezinê me yî, hem bedenî te jî îmegiya me sir e, Hem şûnê te jê me mesire. Bira ga para te wê tî ez ji xwe re gê bixwî. Bira xezal para min wê ez ê xezalê bixwim. Bira kêrgi jî para rûvi wê bira rûvi jî kêrgi bixwê. Şêr, di wê guhê min e hinekî giran in, hele hinekî berve min were, hele hinekî nêzîk were, careke di bêje. Careke din gur dest pê dike, şêrê min, bira ga ê te wê, bira xezala min wê, bira kêrgi jî ê rûvi wê. Şêr ku çito pençeyê xwe destê xwe radike, guda tînê ser piştê wî gurî, li wê derê her di çavê gur şûnê derdikevin, gur dimirê. Ê gur mir rûvi tirsiya. Şêr diwê rûvi, hele til me pare veke ka dikê çito pare vekî. Rûvi diwêjê ku şêrê min, diwê va gayî te kuştî bira taşta te wê. Xezal bira navra te wê, bira kêrgi jî şîva te wê. Şêr heyret dimîne. Divê rûve teva dersa ji kê sandiye, teva fehma ji kê derê sandiye hele ji min re bêje. Rûve dibêje ku şêrê min, min va dersa ji çavê gur e ji şûnê derketî min standin. Min bi çavê gur va nihêrî çavê gur ji şûnê derketin, min dersa xwe ji çavê gurê standin dibêje. Misilmanê ezîz nola min gotî hîkayek e. Ji vê hîkayê em dikê çi mesajê bistînin? Ji vê qisê ji nefsê xwe re em dikê çi hîsê bistînin? Qis ji vê qisê mesaja ku em dikê bistînin bistînin, hîsa ku em dikê bistînin vayê. Viqasa bela û musîbet têne serê me, em bi çavê xwe viqasa tişt diwînin. Binêrin du sala berê qapiyê camiyê li rûyê me hate girtin. Xweda Ezze we Celle Belake mezin korona musallate serê însana kir. Me nikanbû destê xwe dirêje hev kira, bigota Es selamu aleykim ey birayê min î misilman, me nikanbû destê birayê xwe yî misilman bigirta. Em pênc merin nikanbûn batana li odekê rûniştana, digo polîse niha basqinekê bidê we, Guwegiya li hundir odekê de bigirêse ê cezakî şeba û ji we re yazikê ye. Hefte soniya em nikamû ji malê xwe derketana, care cara ku tiştek bi me lazim diwû em nikamû ji hundir malê derketana. Şev ku saet neh derbas diwûn ku em ji derekê diçûne derekê. Me digot a ku niha eskerî li ser rê me bûnê, ku em çirê eskeriyê bûnin em dikê xwe li kê derê de veşêrin, eskeriyê ji dûmanê ji me rakiye. Binêrin belake viqasî ye mezin hate serî me, me vana gî bi çavê xwe dîn, me vana gî tecrûbe kirin, hîn jî ew bela li serê serê me ra newîye. Binêrin 2018 de Baraneke bariya maşallah ji Xwedê re bariya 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 li gundekî telefûne min kirin got ji baranê hêdî darê me yê fistiqê kokê xwe yê di binê heriyê de hêdî ji ji avê baranê kokê fistiqa çirmîç bîye yanî wûqasî zêde baran bariya û cari cara jî baran nedibariya nola sala çûnî quraxe derbas bû. Yanî wiqasî zêde baran bariya, baran ji me re bû afateke mezin û baran nebariya, nebarindinê baranê jî semede me bû quraxlix, bû xela, va wîrûsa hat, viqasa bela û musîbet di ser serê me de tê. Me derseke xwe ji va musîbetana istand, me nestand. Di hinî pêr li vê derê li merzelî me, me gêncekî can teslîme heriyê kir. Emîn rehmetî Dostê we bû, birakê we bû, biraziyê we bû, pismamê we bû. We kesekî ji mirinê Emîn Rehmetî derseke xwe istan ya we derseke xwe nestan. Yanî royê çaveke ji şûnê derdikevê ye. Ew çavê ji şûnê derdikevin, di binî heriyê de diwine heri. Em derseke xwe ji wa çavana distînine, em nastînine. Xweda Ezze ve Celle Her ro her ro dersê didê me ama ez li ser vê nefsê xwe bêjim em şîretekê ji va dersana nastînine. Ez jî ra dibêjim yaw filan kes îşte zemanê te ya jî te bîye sûye, bîye çele, de dest bi nimê bike, de riyê Xwedê de bimeşe, hele rawe li serê secadê bisekine, tekbîrekê bisîne nimiya xwe bike. Yaw seyda hele bira nimê niha bisekinê. Eynî ez dikê tobe bikime hindik mayê. Ez vî karî xwe yê dijî biqedînim, ez vê dikanê xwe yê di serê bikim, vî îşî xwe yê di bigeyînime sêri, soz bê ez dikê tobe bikime. Bira bimînê siweda, min hîro dest bi nimê nekir, ez ê siweda dest nimê nekim, nimê bikime. Min hî salê zekata xwe neda, salê tê ez ê zekatê xwe bidim. Ê hî sal min kurik zewican, ez nikamûm biçûma hec, Salê tê ku ez fistiqa rakim ez ê herme hece. Yanî em tim dêline Siweday, tim dêline salê tê ye. Te hîşte Siweda, Siweda hat sekinî, te careke din hîşte siweke din. Te tim ertelemîş kir, te tim texîr kir. Her rokeke te semede te kîlok giranî ye. Her rokê te kîlok giraniyê xwe ser piştê xwe zêde kir. Yaş gehîşte pênceyî, Wellehî si sal in min nimê nekiriye, nimiyê min e qezayê si salî heye. Te royê kîlo ki danî ser piştê xwe, salê 365 kîlo girtin. Si sal li derbas bû, yaşê te hat pênceyî sekinî, ti carê li vegereyî te li paş xwe nihêrî, nolê qûçekê gunê te mezin bûne, bi tona te gune dane ser heve. Îhîdo şeytan tê ber te. Yaw di wê viqasa guneyî te heye viqasa guneyî te. Binêrin tehlîka tewre mezin jî vay. Viqasa guneyî te heye ma tu tobe bikî jî vê saetê şûn va. Ma viqasa gune tê avkirin malê te Xwedê ava kiro. Viqasa gune nê avkirin. Tu destî xwe bişo ji Îslamê tu nola berê dewam bike. Tehlîkeke wanî ye mezin heye û ayeteke di heye. Tu diwêjî ya bira tim bimînê siweda, tu diwêyî Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye ku heger Xwedê dibêjê ku we gune nekira, min ê hûn ji rûyê erdê rakirina qewmekî di baniya ser rûyê erdê, hem bira gunê xwe bikirina, hem bira tobê xwe bikirina. Xweda Ezze we Celle semede guna musade dayê me yê, Dibêje guna bikin ama piştê guna zû tewbe bikin. Xwedê ji tewbê hez dike. Vê carê şeytan di wê hêlê de tê te. Divê tu gunê xwe bike. Siweda tiye toba xwe jî bikiye. Ku te toba xwe kir, tiştekî te namînê, gunê te namînin, rûyê te spî dibe. Hîdo şeytan di vê hêlê de tê me re. Yanî Xweda Ezze ve Celle ku di Quranê de qale şeytan aleyhî lane dike. Divê şeytan semedê ku benî Adem ji rê derxê, rokê hêlê rastê de tê, rokê li aliyê çepê de tê, rokê li paşiyê de tê, rokê li pêşiyê de tê. Li dor însên şeytan çarhêlî dizivirê semedê ku wî însanî ji riyê Rebbê Alemê Ezze ve Celle derxê. Rebbê Alemê viqasa bela û musîbet bi rawere me dikiye. Em bi çava viqasa tişt diwinine, ji viqasa tişt re em diwine şadeyê, nola rûvê em jî kanine derseke xwe ji viqasa tişt derxine. Em dersê dernaxine, li ser vê nefsê xwe bêjim, viqasa gêncê can dimrine, em bi destê xwe teslîme heriyê dikine, em e li ser mêrzel in, li ser mêrzel, li ser mêrzel gerege kelamê dinê nê şorê kirin, heram e. Gulgîderê jî dinya werê şorê kirin, merzel dinyê li pişt mera dêlê, li ser mêrzel gerege dinya nê şorê kirin. Ama wiqasî zêde me dilî xwe bi dinyê de girê dayê ku merzel jî me nabirê, mirin jî me nabirê, ser mêrzel jî em behsa malê dinyê dikine. Viqasî em ketine xewa xefletê ye, xeweke viqasî ye mezin em e di têda de raketîne. Rabbê alemê me hişyar bike înşellah. Misilmanê ezîz zeman kîse me da rê ye. Va zemana nîmetekî mezin e, wellehî zeman ji kîse me darê ye. Binêrin yaşî min 31 in, Xwedê emrê we giya dirêj bike înşellah. Heyanî dihinî pêr têleke porî spî di nav porî min de tune bû. Ama hîro bi seda têlê spî ketnê kê. Got siwada yaş bûyê çel bûyê pênce dikê têleke reş nemînê tevê dikê têlê spî win. Yanî vana gî îşaretê mirinê ne. Ro ro zeman ji malê me bar dikê. Ro ro em nêzîke mirinê diwine. Ro ro em nêzîke Rebbê alemê ezze we celle dibine. Em tim bêjin Sweda, hele bira bimînê Sweda, temam bavû wefat kir, birê wefat kir, ez ê eynî şîreteke xwe jê derxim, hele bira salek sera derbas bûyê, paşê ez ê tobe bikim, li riyê Xuda Ezze we Celle vegerim. Ti hew dinêrî salek jî çû, pênc sal jî çûn, deh sal jî çûn, ku yaş hat li hefteyî sekinî, tu carekê vedigerî li pişt xwe dinêrî, çiwalî te yî boş e, Xêr û hesenatê te li pişt te tune ne. Xênceyî qûçê guna te tiştekî xwe kome ser hev nekiriye. Rebbê alemê nefsa me îstah bike. Va bela û musîbetê ku em bi çavê xwe diwinin, înşella jê şîretekê istandinê bike nasîbê me giya. Rehma Xwedê li ser bav û diyê cemaata hazir re be înşella. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq.